Şervanên YPJ'ê jî Newroza 2025 an li hemû gelên berxwedêr pîroz kirin. Şervanan anî ser ziman ku niha li Bendava Tişrînê destanên berxwedanê tên nivîsandin û gotin, Em ê vê Newrozê bikin cejna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Ca de di serî de em li Rêber Apo û tevayê hevalên şehîd pêroz dikin û em dibêjin yanê ev sala 2025 ya Newrozê wê bibe sala berxwedanê, sala ya hêrsa tolhildana hevalên xwe ya şehîd û bi taybet jî ji bo na girîngiya Newrozê jî weke me taybet weke hevalên jin yê YPJ him rojekî watedar e û girîng e jî ji ber ku em di eynî rihê de jî di vê pêvajoyê de jiyan dikin. Newroz ji ber ku tiştekî girîng e bi taybet mîna mîna heval Mazlûm Dogan heynî hevalên dîtir jî bi agirê bi agirê xwe ev ev Newroz ava kirin. Ji bona wê jî em hewê rihê jiyan dikin bi taybet di vê pêvajoyê de ya bendava Tişînê wek hevalê jin jî eynî rih jiyan dikin. Di wê tunena de berxwedaniya wan, sekna wan, morala wan, heyecana wan Em dibêjin ev Newroz wê Newroza hemû gela em pêroz dikin û tevayî jiyanê jî em pêroz dikin yê Başûr, Bakurê Rojhilata Sûriyê em hemûyê pêroz dikin û bi taybet weke gelê Rojava jî em li wan jî Newrozê pêroz dikin û em dibêjin ev Newroz wê bibe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Gelê xwe yê şehîd û li hemû gelê xwe yê welatparêz em Newroza sala 2025 an pîroz dikin. Em gihîştin salên pir dirêj ku em Newroz pîroz dikin. Bi berxwedaniya heval Mazlûm ku bi kibrîtekê hêşt ku agirê tûlhildanê li qarişî dijmin pê xist û em û em jî bi wê rihê heyê roja îro hatin û bi wê rihê jî Newroza xwe pîroz dikin. Heke her sal ji bo me vejînek e ku niha li giştî cîhanê, li dewletên derva, li gelê Kurd, Ereb, Suryan hemû gelê me ku vê rojê pîroz dikin hemû radibin ser pêya û govenda azadiyê digerînin. Ji bo me jî tê wê wateyê rastî jî her salek gavekî azadiyê ya nû ye. Ku niha jî ku sala 2025 an wê bibe sala azad azadkirina fîzîkî ya Rêbertî û bibe sala demokratiya giştî gelan. Rastî jî em bi wê rihê sala 2025 Newrozê pîroz dikin.